Ku rîdanê di agirberbûna trompêla gelekê zêdebûn bi xwe ve dîtiye. Eynî sala 2021 ê 34 haletên rîdanê sotinê hatine tomarkirin. Di ev sala de ji sala 2022 ê 20 rîdanê sotinê heta niha hatine tomarkirin. Bes bi tenê dihî bi tenê sê rîdanê di haletê sotinê hatine tomarkirin, sotina trompêla. Polîsên hatinoçina parêzgeha Dûkê lijneyek pêk înatiye bo dîvçûna van cûre rîdana bi serperiştiya Rêveberê Hatinoçina Parêzgeha Dûkê Rêzdar Emîd Îbrahîm Egîd Sedîq digel Rêveberê Bêjin yê Giştî yê Agirvemirandinê û digel hemî heval û dîsan damûdezgahên emnî bo dîvçûne bikin bizanîn hokarên sotina van torrela bi çi awa ye da ku rêkên çareseriyê bi zîtirîn dem bibînin. Pitriya van rîdana wekû Belgenam û dîsan ew hêma û ew prensîbit êne diyar kirinê ew bo me diyar bû ku destkarî bi wayrên trompêlê ji aliyê hindek genca ve ête kirinê ew ji yan ji sistema guhartina otomobîlê gaz û xaz û panzîn destkarî kirin yek ji egerên serekî ye ku rîdanê sotinê zêdebûnê bi xwe ve bibîne. Wek ku me gotî 20 halet rîdanê sotinê ev sala hatine tomarkirin. Mijda û bangawziyeke mezin deyne xelkê xwe yê xweştêvî ew jî ew e. Spas bi Xwedê di ev sala de hîç haletekê rîdanê ku em bêjin kesekî jiyana xwe ji ceza bi rêka sotina di nav trompêlê de rî nedaye heta niha. Her wesa gelek ji dê rabin flaşa bi kar înin di nava trompêle ronahiya dirê bilind bi kar înin. Pila germê eger zêde bît êkêş egerên serekî ye demê şofêr wexerê dirêj bi kar bînin bo êkê rîdanê di sotinê peyda bin.